Me ji destpêkê salê de dest pê kir ji tekwîn de em gihîştin sifir hecî. Hecî eva ne hecî ye okey? Navî mêrik hecî ye. Hinek Misrê dibên heggî, hinek dibên heggay, hinek dibên hecî. Em gihîştin sifir hecî, paşê Zekeriya, paşê Melaxî. Emîn? Vê sifir kê yozmîş kir? Vê sifir bi xwe el katib wê hecî yozmîş kir û terîxê sifir 520 berî mîlad yanî berî hatinê Yesû el Mesîh vê sifir hat yozmîş kirin û location ê mekan ê reîsî ê di vê sifir de ser kê deyn dike? Ser Orşelîme deyn dike û bi xwe vê sifiro di îsahan, îsahê yekê û îsahê di duyê. Îsahek pir çûçik e bes îsahek pir zengîn e. Yanî tolê sifir tehdîd nake ino okey heger gi vê sifir îsaheke û di îsahan manato Eşeya dirêjtir e jê muhimtir e. No, li wê no nere. Sahî di îsahan bes di îsah Pir zengîn e, pir zengîn e bi şûrê Xwedê. Emîn. Şexsiyetê tewrî muhim ê tu di sifir hecî de bibînî hewa hecî ye û Zirbabêl û Yehûşa. Miftah ew ayetê reîsî ê di sifir de hewa di îsaheyekê de ayet çor. Vê di kîjan zemanî de bî hewa di zemanê sebî de wextê ortox miletê Yehûdî vegerî bi qiyedê Kûriş Melik Faris. Elesos, Elesos wextê milet kê vegerê. Wextê milet kê vegerê bajarê xwe, elesos berî giyo wextê vegerin bajarê xwe, kî kê ê yekem bê di heyotê gêndiyo de? Xwedê. Ê yekem di heyotê gêndiyo de kî bê? Xwedê. Bes wextê vegerîn Orşelîma, hegir gi tu sifir Ezra 5 bixwînê, dibêje wextê milet vegerî û dest bi bîna kir, dest in orto heykel çê dikin, dibê pir tesîr bîn ji deynkirinê xelkê ew şiûb ê derdorî gêndiyo. Deynkirinê selbî. Dibêje deynkirinê xelkê selbî hîç tewno bisekinin heykel nagirin. Di nîvi de hîştin û timî ecilandin. Gotin nako ne wextê em heykel bigirin. Lê çûn çi kirin? Her kesekî çû malê xwe girt. Her kesekî çû nav milkê xwe. Her kesekî çû nav erdê xwe. Û heykel çû ma, heykel nîv temam ma. Ele sos wextê em di tengiyê de me we'd do Xwedê, me soz do Xwedê. Me got heger ge em vegerin bajarê xwe, tikê ê yekê bê di heyatê me de. Ewwel der em herine hewa heykel e. Ewwel berî em ji malê xwe de dest pê bikin hewa heykel e. Ewwel der em herine hewa heykel e. Manê çi? Manê ya Rab tu zanibe ino tu ê yekê ye di heyatê me de. Bes we bî we pir çand we hindik bi. Wîn muleheza nakin tu rehet dibê tu rehet dibê bes tu hindik dibê. Tu muleheza nake tu pir li xwe dikê bes tu hindik germik dibê. Bihesibîn tu perê xwe dikê tûrekî qul. Bihesibîn tu perê xwe dikê cîzdanekî qul. Wîn zanin xêr eheba yanî berekê tune. Zinê xêr berekê tune li enî bi dengkirinê me em dibên Xwedê ê yekê di heyatê me de bes bi efalê me nedixurî. Ku ez te xwe fehs kin vê heftê çiqas wext tu rûnişt pişê Kitaba Muqeddes. Emîn Xwedê bi me re hur bike em emîn bin bi wî re. Emîn Xwedê bi min û te re hur bike Xwedê ewlewiyê bê bê qewlen we feelen. Em naxwazin bes dengkirin bê no qewlen we feelen. Min zanin efey nakim ez darim kenîseyê lo ex hemû dê sibû mişe me re herin filon derê okey ez em kenîseyê û paşem bavdar derê xêr e Îsa ewlewiyê yê di heyatê min de. Lo hele de vê heftê min ew bike. No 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 ez zanim vê tiştê ekê herim bikim ne jî Yesûa muhimtir e. Texeyel ke çiqas tiştekî çûçik e bes ber dilê Xwedê çiqas mezin e. Bes ne tedeyun bê tu zanê ne li enî ehotim. Ne li enî ehotim û paşê ebêm filon nehot filon nehot. No no ne evo ne ez ne çêr vê tiştê. Ez çêr rixbit el tîceh el elb dikim. Ez çêr hano emanê ji hindir dil de. No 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 ez vê tişt erê ez zanim ez zanim vi derê rind e û kêf e filon bes ez zextiyar dikim ez herim cem Yesûa yanî eb Yesûa dibêjim Ewlewiyê ê te. Xwedê konê bi tenê heykel çêkiro lê no? Sual, Bi tenê konê heykel bigirto? Tu muteekid e? Xwedê bi tenê yanî ne mihtoc kesî bê heykel bigire sa? Xêra Xwedê dixwaze miletê gende destê gende têkefe korê gende. Li enî Xwedê dixwaze tiştê wek li ezmên ser rûyê erdê jî. Xwedê dixwaze qiçkê gende destê gende di korê wî kefin. Hûra dixwazim ez te re bêjim wextê Mesîh te îxtiyar kir xwest destê te di korê gende kefe. Mesîh konê korê te dike, xîna te kir lê nekir Mesîh konê bike. Bes Mesîh me îxtiyar kir ne xêrîna. Ne xêrîna. Maneyê çi bikin? Em dibêjin wek li ezmên ser rûyê erdê jî. Xwedê ke bi destê me, bi destê bawermendo mizgîniyê xwe bi miletê me giştik gînê. Îro tu hur e. Tu bi Xwedê re dibêjî Hova destê min, welo destê min di korê te de bin. Mumkin tu hur e tu bêjê no. Bes ez dixwazim ez te re bêjim Hecî hûr û min û te teşcî dike. Dibêjê bi me re dibêjê. Bi me re dibêje teşecca we e'melu biced li'nî ma'akum. Wextê tu kê bikî ji hundir dilê xwe de bike. Çi reyê te heye, çi hecce, çi e'zor hene dînî kêlak xwe. Û tu biftilê tu zanibê ji ewê yekê re, ji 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 xitwê yekê re, tu biftilê Mesîh xêr e te îxtiyar kir. Çi qas eşxasên hebîn dawê Xwedê ji heytê gêndiyo re hebîn bes manê şûrê şuûb ê derdorî gêndiyo tu zanê çi bî? Vemirî. Nizanê. Noko ji bîr kiriye xêr e Mesîh ez îxtiyar kirim. Xêr e Mesîh çavê min vekir, xêr e. Bes hîro çiqas eşxas sêfirîn Ewropa? Hinek hene heta noko berekê ne, hinek hene vemrîn, bawermend bîn, xizmetkar bîn, bes vemrîn. Hîro Hecî min û te dibêje. Dibêje, Ey xizmetkarê Xwedê, ey lawê Xwedê, ey qîzê Xwedê, teşecce'u we a'melu bi cid. Yanî wî nê xwe ne bi tenê ne. Ya Reb kî bi me re ye? Tu bi me re ye. Xwedê bi me re ye. Ez dixwazim ez te re bêjim, heger ku tu bawermend e, tu mu'min e û tu xizmetkar e li vê cihî, ez te re bêjim, niyalek her deqokê tu derbas dikê di xizmetê wî de. Xwezî û hêvî li dilê te her deqokê tu di xizmetê wî de derbas dikê. Mumkin însan înkar bike, bes tişt bi wî re hinda nabe. Tişt bi wî re hinda nabe. Ma yezrahul însan eyyah yahsad. Ez dixwazim ez te re bêjim, tu diçînê û diçînê, bi hezkirin biçî. Heba êxir niqte dixwazim bes ev te gînim. Xwedê dixwaze ji hecî re tewdîh ke, dibêje, heger ku te destê xwe bi tiştekî nicis kir, te destê xwe bi tiştekî nicis kir û te çûyî bi tiştekî din kir, wê ciya jî nicis dibe. Heba bi min re bin please bes deqokê li min binirin em kê bav dirûn mêkin. Dibêje wextê destê we di şerîetê de dê gêndiyo vedigerînê gunê tesniyê de. Dibê tê bîrê we tesniyê de weno muelimê di şerîa li ber we eliman de Xwedê bi Mûsa re got heger gi tiştekî mirî bê te destî xwe pê kir vê tiştê mirî dêle tu jî nicis bibê destî xwe pê mekin. Bes heger gi tiştekî qudûs bê tu destê xwe pê bikê tu qudûs nabî. Ille bi çi? Ille tu mutî bê şûrê Xwedê re. Tiştê nicis bi me do vedidê. Me bîkfî ehotim kinîsê min got ya Reb tu qudûs e erê ez jî dibêm qudûs e. Vê qedaseta venagere ji min re ille bi rêkekê. Ez tobe bikim û ez bim ya Reb heyatê min nav destê te de. Hatinê me û çûndinê me kinîseyê me naxeyirînê û berekê nînê ser heyatê me. Tiştê berekê tînê ser heyatê me wî zanin çi ye? Em çiqas wext didin wî, em çiqas pîşê wî tobe dikin, em çiqas mutî in ji dengê wî re. Eheba hevna sidfê ye di vê wextê me naka de me sifir hecî xwend. Mumkin pir eşxas vegerin Sûriyê. Ya me ya me eşxas hatin vê kinîseyê û îman kirin, vegerîn mentîqê û ji bîr kirin Mesîh bigihên diyara çi kiriye. Bes wîn zanin heger ge ez însan im ge vê tişt dibînim dilê min dişkê. Xwedê jor çi çav li min û te dinire.